چیرۆکە کەر و دەڤە مێرکێ گوندی کەر و دەڤەیە خوبار کردبوو دچوو باژێر لێ هەگەر چاوە بووبوو بارێ کەر پڕ گران کردبوو پێشتی هەنێکی چوون کەر دەنگ لە دەڤە کرد ژێرە گوت براکێ دەڤە بخودێ بارێ من پڕ گرانە دەبندا پێشتا مفڕیە ئەس نکانم گاوا خۆ باوێژم ماتۆ نکانی هەنێکی ئالیکاریان بکی ji barê min hinekî bigirî ser pişta xwe deve got na ez nakim û guh neda gotinên kerê hinekî din jî çûn kerê re ben dîsa xwe avêt bextê deve û jêre got birakê deve law ez ketime bextê te û xwedê alîkariyan bike tu mezinî tu ji min bihêztirî heme ji barê min hinekî ser pişta min rake ji bo ku ez kanibim bimeşim dibin vî barê giran de ez nikanim bîna xwe bigirim deve dîsa guh neda li ber ger û lavayên ker û riya xwe de ham kir ker baş fêm kir ku deve bi berger û sergerê nayê rehmê û alîkariya wî nake divê ew riyeke din ji xwe re bibîne piştî ku hinekî din jî çûn ker êdî ji taqet deket nemakanî bû bimeşiya heme got gurm û xwe avêt erdê xwediyê wî her çiqas dora wî çû hat xwest wî ji erdê rakêjî lê ker ranebû xwe li erdê kir terd mêrik fêm kir ker nikanê dibin bar de rabê loma jî ji mecbûrî rabû hem barê ker li deve kir hem jî ker da ser bêr û riya xwe domand deve mesele fêm kir lê tiştekî bikira tune bû çimkî wî ker mecbûrî vê yekê kiribû loma jî qet dengê xwe nekir bi rê de ker hêdîka ji deve re got bira ez heqwasî li ber te geriyam min ji te rica kir lê te qebûl nekir a dawiya dawîn hem xirabiya te ji te re ma hem jî barê te bû duqet çîroka ker û deve ji pirtûka Zinarê Xamo ya bi navê hebû tunebû antolojiya çîrokên zarokan ji Weşanxaneya Darayê deng Hêja Giyan